Kêliya ku koçber ber bi Efrînê ve birê diketin, endamê nûnerê hikûmeta demkî ji bo şopandina peymana 29 Çileyê Doktor Mustafa Ebdî û cîgirê fermandarê Hêzên Ewlekariya Hundirîn ê Parêzgeha Hesekê Mehmûd Xelîl anko Siyamend Efrîn ew kêlî dişopandin û li kêleka koçberan amade bûn. Li wir bersiva pirsên rojnamevanan dan. Doktor Mustafa Ebdî diyar kir ku ev kerwanê dawî yê koçberên Efrînê ye û mijara vegera koçberên bajarên din jî hîna di rojevê de ye. Wekî din Mehmûd Xelîl jî destnîşan kir ku derdora 1200 malbatên koçberên Efrînê wê li Cizîrê bimînin, ew jî ji ber sedemên cuda cuda. Mehmûd Xelîl got ku her kes li benda vegerê ye û wê her kes vegere. Ama wekî dî ê serê kaniyê hene, ê şehba hene, ewana jî wextekî di demê wana jî vegerînin. Hinek mayin li riya hene, bes ew mayin xilas bin înşallah bên paqijkirin em ê wana vegerînin. Niha qafîla Efrînê ev ê qafîla dawî ye? Rastî qafîla dawî ye, êdî xilas bûn elhemdulillah ehlê Efrînê tev de gihajine malê xwe û selametî li wê derê dieyşin. Reqa sihal e reqa a muhafizê reqa ew tekeful kiriye ew ê wana vegerîne. Ew îşê wana sihal e û hejmarê wa jî hin dikin. Piştî neh sala ev retlê dawiye vegera Efrînê hejmarekî niha bûye nêzîkî 8720 malbat êdî hejmarek wisa bûye. Hîn hejmarekî hezar û nêzîkî 200-300 malbatê me mane. Ew malbatê mane jî zarê we hîn di nav partî eskerî de ne, di nav asayîşê de ne, li virê ji bo rewşa aborî li vê derê hinek mane. Lê dema pêş de daxwaziya we hene ew jî bizevrin. Lê wek retil ne, wek malbat çi mişkila we nîne çi wextî dixwazin ê vegerin Efrînê. Lê wek penaber êdî ev retlê dawiye mesela penabertî Efrînê li vir êdî bi Ne her kes li benda vegerê ne tenê Girê Spî û Serê Kanî û Reqa. Hêviya me û daxwaziya me ye hemî miletê Sûriyê li bajarê dîtir jî penaber bizivirine bajarê xwe. Lê mesela çûndina Serê Kanî hin meselekî emnî heye, meselê mayîna li wê derê heye, mesela paqijkirina mayîna heye. Em naxwazin piştî hewqas sal ji penabertiyê bizivirin ser axa xwe û qezak çêbê zirarekî bigihîje însanên me. Em dixwazin piştî hewqas sal bizivirin ser axa xwe. Ê Efrînê jî dizivirin di nava de jî Ereb hene û ê dizivirin Serê Kanê jî di nava de Ereb hene. Çawa li ji Efrînê û Serê Kanê penabertî çêbûye, ji Hesekê û ji Reqa û ji Tebqa û ji bajarê dîtir jî penabertî çêbûye û xwedane milê Serê Kanê jî xwedane milê Efrînê jî. Înşallah niha ew jî dizivirin.